Belê niha Mihemed Emîn Muslim mafperwer ji Kobanê bi me re ye ser bikaranîna van çekên enqûdî ji aliyê rejîmê ve li deveran. Kak Mihemed dem baş. Dem baş. Kak Mihemed tu wek mafperwerek yanî bikar berdewamkirina rejîmê bi bikaranîna çekên enqûdî tu çawa lê dinerê? Spas ji we re û dema we û temaşevanê we giştên xweş be. Teqandina DAIŞ, Dewlên Îslamiyê, ji bombeyê enqûdî yan ê guşeyî cerîmê va di hesabê gorî gorî yanî qanûnê diwelî qanûnê diwelî de veya ve eslihel muherremê diwelî ye. Belê. El-Eslihe el-Muherreme Deweliyen yanî no'ê xwe pir in, ê gazî, ê enqûdî, ê cersûmî, ê kîmyawî çi be, heger giştî bi nefsê mistewa ke muherrem in dewelî ye. Vana îcram bi heqê însanî ye li'enno qedayê dike li ser însan, heywan, nebat, av, kaîn heyat yanî el-heyat giştî dikuje. Ve lizalîk xwe ji ceraîmê hana exter el-ceraîm. Belê. Belê. Kak Mihemed. Heger tiştê anî a tiştê ez dixwazim bibêjim tiştê ez dixwazim bibêjim va yanî pirî xwe dewlet dewlet va bombana di gavê herban de diteqînin. Eger va çeteyê wanî ku di dest wan de merî em di gor qanûnî em gor qanûnî û siyasî em dewletan ew dewletê hana ku ji wan re yanî dênînin ew bi erebî dibên tesahul dikin ku hetanî vana dikanibin yanî di dest xwe xînin. Çima kanin di dest xwe xînin? Vaya em dewletê hana ku yanî ji wan re tesahulê dikin dîtirî mesûliyê siyasiyê û exlaqiyê dest wan de ema mesûliyên qanûnî û cezaiyê ew ew çete, ew însanek, ew mecmûek, ew dewletek ew ya mesûliyê qanûniyê re dike. Çimkî ji 1970 de miadat û îtîfaqiyat hatine danîne hetanî heftê û heftan, heftê û çaran, heftê û duyan, 25an fazî miadat û îtîfaqiyat li diweliyê û protokolat giştî herim kirine û diwel li alem pirrekî xwe lê tewqî kirine. Belê. Kak Mihemed ev bombeyên enqûdî hatine bikaranîn li Kobanê û derdora wê? Eger vaya gor raporê hane ku di di hatî di raporê Human Rights Watch a em li ser wê li ser wê em îhtîmal dikin. Kewnî ême em yanî ke hiqûqî ew ê me tune ne yanî mişata ê me ê ku di cebhatan de hazir in vaya menatiqê eskerî ne em nikarin têkevin bi destê xwe bibînin ew Em li ser ew îtîmad dikin teqarîrê hane ku munezemat dibin darin. Ew na hinek ne ji eskerê wan dibin darin, ji ji ê hane hazir in di hindir cebe de ji wan dibin darin. Belê. Kak Mihemed, hûn wek komelên ez bêjim mafperweran û mafnasan û parêzeran ê li Kobanê we karek hevbeş kiriye? Komele Parêzerê Kobanê e. Belê. We we karek hevbeş kiriye, ez bêjim bi çi rêxistinek navdewletî ji aliyê yasayî ser bikaranîna van çekên qedexekirî li deverê kurdî. Belê. Ême wek komele me tiştê ku me kanibû me'lûmatê hane qasî ketine nêv destê me, me kanibûn va me'lûmatana top bikirina û me kanibûn bigihandana Human Rights Watch û munezematê din e hiqûqî û heta yanî munezemat Efû Duweliyê, munezemat kafet munezemat mehtem bi întihakat û îstîxdam el esliha. Yanî em teqrîben me zanibû bigihan da giyan. Belê. Belê zor spas kak Mihemed Emîn Muslim maf perwer ji Kobanê ti bi me re bûyî.